Li bernama Sekû Gêncan em ê hîro li ji we re bi hinekî qala sînemayê bikin, rola sînema. Ez wek lîstikvan Îsmaîl Mamo ji Holanda em ê li gel sê derhêneran em ê deng bikin, ji pirsgiriya sînema Kurdî bikin, pêşkêş sê derhêneran ji we re bikin. Em ê binêrin kanî sînema Kurdî çareserê xwe çi ne, kanî em çi kanin bikin wek gênc ku em kanibin mijara Kurdî, tiştê Kurdî, çanda Kurdî bi cîhanê û xelkê naskirin bidin. Werin bi me re bin. Li bernameyê Sekoyê Gencan silav, ez Arezû Arif, li gel çend hevaleka em dê behsê karê sînemayê kein. Silav, ez Hisên Ebdulwahid, derênerê sînemayî ji bernameyê Sekoyê Gencan. Dê piçekê behsel arîşe û giriftê genca kin di sînema kurdî de. Slaw, لە بەرنامەی سەکۆی گەنجانەوە من پەریسا عەبدوڵڵاهیم، دەرهێنەری ڕۆژهەڵاتی شاری سنە، ئیمڕۆ ئەمانەوێ لەگەڵ چەند کەس باسی گەنج و کێشەی سینمای کوردی لە جیهاندا بکەین. Dîsa hûn bi xêr hatin. Em em ê dîsa dest pê bikin. Em dixwazin hîro li ser mijara sînema em deng bikin. Wek ciwanên Kurd hîro em ji bo sînema em kanin çi bikin, çi çê bikin, çi pêş bixin. Ez wek wek min gotî lîstikvanek, aktorek xwendin xelas kiriye. Yanî xeyalê min hene, xeyalê min pir hebûn. Bes ez berî xeyalê xwe ez bibêjim ez dixwazim xeyalê we jî zanibim û win wek derhîner projeyên we pêşerojê çi hene ku ez dest cem te dest pê bikim. Ez niho TV seriesek tîme der. Ez li nav wê prosesa nivîsînê de. Ez o senaryoyê nivîsim bo TV series. Yani helqa televizyonê. Li ser çi ye? Mijara xwe çi ye? Li ser jiyana sê jin ket Bisirman yet êkî ji wan Kurd e, êkî ji wan Îranî ye û êkî ji wan Somalî mala wan ya li Stockholm li Swîd e. Û tu, tu çi kar tu çi kar dikî plana te çi ye? Ji bo min ji bo min wek lîstikvanek ez wir dizanin yanî lîstikvanê me aktorê me Kurdî mis ê akademî gelek kêm in. Bes xewn û xeyalê min jî hene ne bes tenê ez herim filmê Kurdî ê şer de ez wek lîstikvanê bikim. Ez dixwazim herim di komîdî bikim, ez dixwazim herim science fiction bikim, ez dixwazim pêşerojê science fictionek çê bibe Kurdistan piştî 50 salî wek ez belkî bibêjim wek serokekî tê de bilîzim yani. Wek kak İsmail çend kartan kردووە ئەلانا سینما؟ چەند کارتان دروست کردووە؟ Niha ji bo min proja sînema gerok hebû, The Traveling Cinema. Ew da wek dokûmenterek bû min tê de çêkir. Û zêdetir jî ez karê şano dikim yanî li Holanda dijîm. Karê şano. Belê. Mêje tu dikey? Ebû deh ebû heft sal min dest pê kiriye. Heft sal. Heft sal. Ha ku ez hinekî meselen bibêjim ji ber ku çi ez dest wek lîstikvanek Deverine çê dibin ez derhînere wek we nas dikim. Ku em niha bibêjin rewşa te çawa ye meselen projeyê te çi hene çi çi dixwazî bikî? Min elan yek karim feqet dirûst kirge ta îsa yek karî mustenedî tarîxîm dirûst kirge degel refêqêk ma elanêş îdêkim heye bo fîlmnama چۆن من دەرسە خوێنم لە دانشگا و ئەشێ بە عنوان پایان نامێک فیلمێک دروست کەم و ئیسا گەرەکمە لەسەر ئەوە کار بکەم. دەرسەکەی سینەمایە؟ دەرسەکەم سینما ئەخوێنم پێنج ساڵە خەریکم سینما ئەخوێنم و ئیسەش خەریکم ئیدامەیان ئەخوازم. سەرکەوتوو بی. سڵامەتی خۆش بی. Ez behs dikim. Ez behsa wiha dikim. Em tu jî behsa xwe bike. Ez nûke ev e êkem karê min yê kurtefilm yê ku min kar ser kirî. Belê. Êkem. Û ku êkem karê min e min ew kese ên hatin ku êkem care karê sînemayê bikin. Êkem car stafê min hemî êkem car vî karê DOP, producer hemû. Belê. Êkem karê wan bî xweş gelek xweş bûrî. Nizam xweşî jê dît ku destpêkan hemî enerjî bî, enerjî şolet kirin bû min gelek xweş bû. Û ez hez dikim în tecrîbe bikim gel hindek ji wan kesa vê êkem care karê sînemayê bikin. Belê. Îne xweşiyê jê bînin. Posto Perîsa. Li ser çî bilêm? Ew kesaney ku yekem car karê sînema dikin legel wan îş bike. Wekû Yilmaz Guney zor car ew şitek Erê wek em dizanin yanî meselen hîro win her sê derhênerin ciwan pêşerojê ne. Kesê min wek lîstikvan jî ez dixwazim kesê ciwan re ê wek we kar bikim. Wek min dizanin navê me mezin hene sînemayê me Yilmaz Guney heye, Behman Qubadî heye. Amatorin tazekarin awan mesalan Belê, kesanekî hemû herfeyî bêt. Legel amatoran kar bikey. Hez dekem wa baş e. Û tu dixwazî jî wek derhêner bi professional actors kar bikît? یانی ئەوانی ئەوانی نەی ئەماتۆر ئەوانی زۆر ئیشیان کردبێ. ئا ئا من ئەم کارە ئەوەڵمە کە دروستم کرد پستۆلیدی کەسگەلێ بوون کە فرە حرفەی بوون چۆن تەجربەم کەم بوو چۆن تەجربەم کەم بوو حەزمە کرد کە ئەو کەسانە لە مەسەڵەن تەجربەی خۆیان بە من بدەن و کۆمەکم کە وە فرەیش کۆمەکمیان کرد لەسەر باشە کارەکەم. ئەم ئەم گەنجن یعنی ئەم کار بکەن ئیلا ئەم بەحس نەخوەشیت ملت کورد بکەن یان ژە بەحس هەندە چیرۆکی دیت خوش بکەن مەگەلەک ستایلێن هەین کو ئەم کار سەر بکەن بۆ سینەما مە کو پتر اهتمام شەڕی دت کوشتنێ و ڤان تشتان نزا بۆ چەف دەردەسەریا مە هەر مە دەردەسەریا دیتی بلا ئەم سینەمای دە تشتێک جوانتر ببینن نزا ڕەیت دێ سەر چ بن کو این سەر ڤی مەوزوعی. ئەز گەل تەمە بۆ هەندە ئەز بم یعنی هەندێک چیرۆکت هەین بۆ مەتفەرن و مە پێویستیەوە پێ هەیک و ئەم وان چیرۆکا بێژین بەس هەکەر بەس ئەو نەوعێ چیرۆکێ بیتن بەس ئەو نەوعێ فیلمێ بیتن دێ ئەم خو بچیک کەین یعنی مەزتن چەکێ ژیانە خو سینەماک مازن ئەرێ، سینەما ئا. مازن درست بکەن. هەنێکی وەکون دەبێژن هەنێکی فەرە بکەن بەس وەکون دزانن تو جاران مەریج دیرۆکە خۆش بیر ناکت و دزانن کورد ئەم هیرۆ gelek tiştine derbas bûn دالی خەمگینی دالی ئەنفالاندا ئەمێ سەر ڤە تشتانە چێکم بەردەوام بکنە لێ وەک هیرۆ وەک وە دەرهێنەرê جوان ئێمە هەز هەمان تشتێکی din ê jî birêxin. زمان هەز مەسەڵەن بەهمەن قوبادی هاتگە بەڵێ. ناڕەحەتی نیشان داگە غەمی کوردی نیشان داگە کە کورد چەندێ سەختی کێشاگە ئەمانە گشتی هەس وەلێ ئیسە بە نەزەر من فیلمسازە جوانەکان ئەتانن کورد تەمەنی فرەس فەرهەنگی فرەس تاریخی فرەس ئەتانن ئەم فیلمسازە جوانگەلە بێن خەلاقیەتیان و ئیدەگەلێک کە هەستیان بە تەواو جەهان نیشانی بەن و قەتعەن جایگایگ فرە پەیا کا سینمای کوردی لە ئایەندە و هەرچەن ئایسەیش جایگای فرە قەویی هەس. بەڵێ. یعنی ڕاست بژت کو نە ئەم دیروکا خوش بیر بگن چیروکێ بخوا و نا نا سترانێ ت جاری مەگەل لە قەت چیروکی سترانێ دای ت جاری قەت دیرۆک بیر نابێت ت جاریت ئەو ڕەهەگە ناف لە شێمە کوردۆ دە ڤێت هەر بەشی بێت ناف دە ئەگەر خوا فیلمێکی نمونە کۆمێدیش درست بکەن دێ هەندێک لە مەساتێت کوردیت ناف دە هەبن شەرت نینە هەموو هەمی ڤەڕابن هەگەر چ نەبێت زمان کوردیە فیلم زمانی کوردیە. تو وەک دەرهێنەر دەمە کو تو بخوازی guhertinekê di awê awê de çê bikî tu çi bikî؟ Wa zehmetiyê ku tu bibînin wa ça çi bine? Dema ku tu kî filmekî çê bikî ne li ser şer bê ne li ser ewek bê. زەحمەتیت ئەز بینم یعنی مالا من یال سویدە یعنی وان مرۆڤا ئەوێش ملەتە دەرڤەی ئەوروپا تێنە سویدە لوێرێ دژین من دەڕۆمە وێن دەر کە کچی کورد و کچی لە دەرەوەی ئەوروپا هاتوومە تێناگەهم چیرۆکە ئە بۆچی ئەف چیرۆکەیا فەرە بۆچی تە دبێتم ڤێ چیرۆکێ بێژی یا چقدر چیروکین دکن یا کوردی از تافیر گلته از بیشم بیانی گلته کار ئەرێ ئا چاو بی بو ناف ستایل بون چاو بی کو چیروکه کوردی قدر Ji bo alê aborî de jî yanî ئا gelekî. یعنی ئیندستری پیپل ئاراز Gelek wisa mesela ez şora te bibirim ji ber mesela îro em we ez û te em îro diaspora ne hûn her de îro li Kurdistanê ne Başûr û li Rojhilatê dameşin. Ji bo we mesela zehmet çi hene mesela? بسیارک بسیارک چی بی کو چند زحمت ویرش رخی مادی و تو فیلم که درست بکی ویرش زحمت اصلا زانم دفعه چونه بس ویری گلک زحمت کو تو فیلم که چگی کو تنظن کی دی دعمات اگر چکو چه دعم بو سینمای نیم ئەلانە جاره هەموو هەزینەکان فقط فقط ئایسا لە سینما واقعا ئەو نە هەزینە چووگەسە سەرەوە ئەو نە شتەک هەزینەکان فرەس یعنی دروستکردن فیلمێک کۆتایک ئەو نە سەختە و گۆسەوە کە جوانەکان ئەگەر فیلمنامەی خاسیان بێت یا ئیدەی خاسێکیان بێت بەڵێ. فرە بە سەختیەتانە دروستیکەن یعنی یەکێک لە مشکلاتێکە ئایسا بە نەزەر من هەست ئەوەسە کە بودجە نییە پوڵ نییە یعنی پارە نییە؟ پارە یعنی پرسگری پرسگریە گەورە پەرەیە تێ. پارەیە. ئەگەر پەرە گەلە گەلە هەبێت زەحمەتە گەنجێک ڕۆژهەلات فیلمێکی درست کرد چنینە دل نسۆ چا بێت ئیلا زەختێکۆ حەزێ حەزەکەی زەختەکۆ زێدە سەری بێت کو بژێت ئیلا زێ چێکم هەر ڕێکۆ هەبێت. ئارازو ئەلانە تۆ لە سوێد دەژی و کچێکی کورد لەوێ چۆن جایگاهت هەیە بۆ عنوان فیلم سازێک چۆن ئەتبینن چونکە ئالان کوردە جایگای زۆر بانە زانی منزورم چییە یعنی جایگای کورد زۆر زۆر بانە زۆر بان؟ لەسەرە زۆر لەسەرە لە کور- لە سوید نا ئەڵێم لێنا چۆنە ئەها لێنا مەسەلەن تۆ وەڵا کچێک- ئێستا لە سوید یعنی ئەو وەختەی ئەمن لێمە ئێستا یەکەم فیلمی من دەرچووە لە سوید هی fiction و ئەو ئێستا وەختێکە و زۆر گەنجی کورد لە سوید شتی دەکەن هی هونەر یعنی مەسەلەن هی مۆسیقا هەنە ناویان بژی نازانم جێتان لێ بووە هەندێک لە برادرمان لێرە لە کوردستان لەگەڵوان ئیشیان کردووە لەگەڵوان بەڵێ. کلیپیان کردووە بەڵێ. لێرە و هەندێک یعنی دەرهێنەرێک هەیە ناوی ڕۆژرا ئەویش هاتووتە بۆ دهۆک لە film festival لە پێشەوی چەند ساڵان. Aktor hene navî Evîn û Alexey yanî zor hene li Swîd wekû min înca min hez dikem min li naw grûpêkim hî Kurdan hî gencî li Swîd hî huner û wextêkî xoş e li bo ême ewha yanî hindik zehmetî hene bes ême yekdirîşman heye yarmetî yekdir bideyn yanî bilên bi tenya nîm. Nuke sebeb sebeb çi ye ku eqliyet an serê me de ku bes fikirêt nexweş bin ku bo nivîserê Kurd çîrokeke wisa binivîse. Bo fikirêt ew dîn me de ên dibêjin sebeb çi tişt e ev tişt e wisa. Bo dê hizreka nexweş kim çîrokeka nexweş nivîsim an çîrokeka trajedî nivîsim. Ên dibêjin ev sebeb çi ye? Niha hinekî em bervefere em li ser sînema Kurdî binêrin bi taybetî wek hûn dibînin yanî di berê de Heta roja îro sînema me yanî gelekî bi pir bilind nabe. Çima? Ji ber ku gelek kêmasî film çêdibin li Kurdistanê. Belê. Ji ber çi? Ji ber ku derhênerên me hene, akademiyê me hene, lîstikvanên me hene, gelek kes hene. Va hunera wana heye. Eger piştgiriya wana nêkirin di aliyê aborî de ev hunera hinekî vedimire. Ji ber wê yekê wek ciwanê wek me ku dixwazin filmekî çêbikin, sinarekî binivîsînin, Ku di halê hunerê de gî debe, dema ku piştgiriya me ne nêkirin, carek dudu sisê ev hunera vedimire. Bes Ji hela ber wê vê hey. yekê jî fe çi em çi dixwazin ku têkilî çêbibin. Mesela wek festîvala Duhokê çêbû, xelkê nas bikî, sponsora nas bikî, di alê aborî de, di halê her tiştî de ku em kanibin fikra xwe bi ku bi hikûmetê bê, ku bi ewe bê, ku fonsek çêbibe, ku tiştek çêbibe, ku em jî xwe bi rê bixin, ku em çîroka xwe ez îro diaspora ez û te Em kanibin meselin çîroka xwe li cîhanê bidin naskirin, bi we re kar bikin. Belê. Herçî festîvalê Kurdî me firetir bê ême xastirêk yani şanaziyê بۆ مان. Me li festîvalakana fîlmekanman ekranekên, irtibat degrîn, fîlmekan be to cihan nîşanayên, sponsortanî peyakên. Waqan festîval fire nexş muhimî kes li nav zindgî danê fîlmsazan. Sey me sînemak baş a hey, me sînemak baş, me akterê baş tin, me derhênerê baş tin. Me pare nîne filmî çêkin. Ê bes me sînema business a hey. Em diçin filmekê çêkin, sînemana xelkê me heş sînemayê dikir, wê sînemayê wê pareyê bînin, filmekê dî bê dirist kin. Ev ev hela hey jî. Xelk heku te li vir yanî xelk heku tena sînemayê gelek çine sînemayê bilîta dikirin hosa li Kurdistanê. Çanda sînema li cem me Kurdan tune ne. Çanda sînema yanî zêdetir xelk zêde here sîneman here filma binêre tune ne ji ber çi? Baş e baş e ne ne baş e. Baş e çunkî li Swîdê niho me crisis ya yanî me mişkileya heye xelk naçine sînemayê. Eger film marketingeka baş bû bêt kirin gele gele baş e bes marketing dirist karê xwe biket gele gele baş e. Bes ji ber ku çi? Ji ber ku di destpêkê de meselen alîkarî tune ne ku meselen va ciwanê me nifşê ku nira dibet ku wana Yanî piştgirî bikin ku sînemayê binêrin. Gelek spas. Mesela em binêrin li li ez îro mesela li ser Rojava ez deng bikim. Spas. Ez ji Rojava hatime li cem me mesela sînema tenekê me ji ber ku em rewşeke şer dane. Yani Kurdistan bi taybetî rewşeke şer de bes em Rojava binêrin îro li ser me mesela her tişt heye. Bigore me bes behsa başûr kir. Ya bes em tu binêrî mesela tu Rojhilatê binê belkî niha derfet li cem her sê parçê Kurdistanê dinê zêdetir hebet. Ji ber ku şerek tune ne, bes dema ku em li ser Rojava deng bikin, yanî piştgirê me, hunermendê me li we derê ku film film sazê me, ku nivîskarê me, ku musicianê me di wî alî de yanî carine hene tiştê xwe mal difiroşin tên filma çêdikin. Yani gelek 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 gerek di halî derva de di bi rengekî mezin were dîtin nova kesana werine pîşkikirin ku çîrok ne werine naskirin. Şano tan kar kردووە şano yan teatr ئەوە تەئاتر ئێمە تەئاتری پێ دەڵێین ئەوە شانۆی پێ دەڵێن ئا؟ شانۆ؟ بەڵێ دەبێ شانۆ تیاتر. ئەوە تەئاترتان کار کردووە؟ نووس یانی یەکێ دەنووسم بەس دەرهێنەرم نەکردووە لە ناو شانۆ ئا. گەرەک بزانم بە کۆرێت ئەی چەند بین؟ تەئسیرێ تەئسیرێ تەئاتر لە ناو سینەما چەس یان تەئسیرێکی هەس لەسەر سینەمان یان نا؟ یانێ واقعا شتێکی کامڵەن جیاوازن یان نا بەیەکەوە ڕەبتیان هەس پەیوەندیان هەس بەیەکەوە؟ من خۆم تەئاترم کار نەکردووە وەلی هەمیشە حەز دەکەم بۆ سینماکارێ بزانم واقعا کەسێک کە تەجروبەی تئاتری بووگە واقعا تەئسیر دا ئەنێ لە ناو کار یا لە ناو فیلم یا یان نا تەئسیرێکی نییە. ئەگەر تە شانۆ کرد تە بچەک باشتر لێت وەک هاری کارێک بێت کۆتە سینەمای بکەم. الڤرێ؟ نا لە هەمی جۆ. شانۆ وەک زانن ناوەکەی بژنێ دەیک و هونەری کو هەمی هونەرێت شانۆ دە گەلە مفا وەک ئەدیە ئەسوسات بینم من شانۆ خواندی. میشی شانۆ خواندی یعنی بەلکی من و تە هەردوو me شانۆ خواندی em zanin. یعنی شانۆ چ شانۆیەکی گرنگترە ji ber ku tu lifeê xelk tê te dibîne inspire dibe بەلێ tiştê te. و ev. Yani çanda me xwe zengîn e çanda Kurdan. Çîrokên me pir hene. Di kîjan alî û hunerê de binêre pir in. Yani em kê bibêjin li ser vê masê çîrokê me hene. Pir in. Kesê li dorê rûniştîn pir in bes ew perê hane ku bidin piştgirî ku va çîrokana meselen bidine sereke û bidine naskirin bikine film, muzîk, nivîs, pirtûk ew aliya di alî aborî de gelekî li cem me kêm e yani. Û em bi hêvî ne wekî ciwanê Kurd ku em jî kanibin şoreşeke di alî sînema de em pêş bixin. Em xelkê naskirin bidin. Film filmê me filma wen hîro ciwan filma çê bikin em bişîne festîvalê mezin. Min filma çê من خۆم وافکرەکەم من وافکرەکەم وتم نازانم چەندێک ئەم قسە دروست بێت مەسەن کەسێک کە تئاتر کاری کردگە من خۆم تئاتر کارم نەکردووە، وەلێ کەسێک کە تئاتر کاری کردگە چۆن خۆی بازیگەری کردگە بازی کردگە ئەکتەر بووە فرەتر ئەتوانێت بە عنوان دانێ فیلم ساز یا کارگەردان لەسەر سەحنەکەیە و بازیگەرەکەی هدایەت با یا مەسەڵەن ئەو شتە کە گەرەکیە لێ خاستر تەوزیح با بۆی کە نیشانی با ناو تەسویرا من نازانم ئەو چەنە موافق بن کە واقعا ئەمە تەئسیری هەس یان نیەسی یان ڕەبتی بەوە هەس کە مەسەڵەن ئەکتەرەکە خۆی تەوانا بێن یان نا تەوانا نەبێ وەلێ بە نەزەر من چە تەئسیری هەس کەسێک کە تەئاتی قەبلەن کاری باوەرم هەر بەشی هونەرێ باندۆرێ خwe لە ئێدنێ. هەر وایە ئا هەر وەسایە ئا ئەمن کتێبیش دەنووسم ئەز کتێبا ژیت نویسم بۆ من هەمی تش یعنی کتێوەکانی گرێدای لەسەر هەبەت. مەسەڵەن سینما یا ڕۆمان یا شعر و ڕۆمان. شعر شعر و ڕۆمان. چی پێ دەڵێن شعر هەلبەست. شعرەکان هەربەست. کوردیە؟ بەڵێ. کوردیە شعرەکان؟ سویدی. سویدی. بەڵێ. ئەگەر بەس ئەس هەمووی یعنی ئێستا مەسەلەن هەربەست یە نووسم بە سویدی بەس کە فیلمەکەم دروست کرد ئەوان ئەوی سەیری فیلمەکەمەکەن دەڵێن فیلمەکەت هەربەستیە یعنی هەربەستی لە ناوە. دیارە. یەکەم کارت بەلێ ئا ئا بۆ فیلم ئارێ. پێخواش بووم مۆزۆ کارەکەت کوردیە یا نا؟ بە سویدی ئەنووسم لە سوید. نا مۆزۆی فیلمەکەت ئەها. کوردیە لەسەر کوردە یان نا؟ ئا مۆزۆی فیلمەکەم لەسەر کوردە. چ چ پێویستە مەسەلەن ji bo we ku hîro wek win wek derhêner festîvala werne kirin ku win kanibin filma çê bikin xwe pêş bixin. Yani ji bo te ez niha ji te pirs bikim yani niha çi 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 tu çi pêwîstî çi yani ji bo festîvalan ji bo ku tiştek were kirin. Pêwîstî çi ye festîvalan pitir panel bin lênatin panel li ser sînemayê ji bo rastî em pêdivî gencê baş me tên ku karê sînemayê de bes pêdivî piçekê çavdanê ne yanî berê xwe bidinê ka mihtacî çi ne pisyarê wan çi ne workshopê sînema li vêrê bên deynatin Ez gelek henca pê dihesim ku gelek hez sînemayê dikim. Bes niza çawa bûyî tiştek mistehîl e. Dilkirê gehemê. Min kê êk bo min bêje ka were heve sînema. Me li vêrê sînema nîne xwendigeha sînemayê. Hewlêrê heye Silêmanî ev bawerim li wêrê heye. Vêrê nîne şano ye. Bes çimku eve yê heza sînemayê ji her şanoyê dixwînit me şanovanê gele baş heynin. Dema tu tiştekî zehmet dibînî tu çi dikî? Destpêkê tu çi dest pê dikî? Dema ku tu dikî filmekî çê bikî û gelek zehmetî hene û tu dixwazî wê tiştî çê bikî tu çi dikî? Ez kombînek wisa dirist dikim wek nûke gel hevalê xwe û tişta dibêjin hosa dibêjimê ne hosa ne hosa ne. Ew alîkarê xwe heye bandora xwe heye ku tu li wek ciwanê me rûnî û tişt nebibêjî. Ne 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 êkî got a Ame ewe diyor. Ame. Im pêk ve mişkilet xwe. Hemî dibêjin heta yekê ket serê min me vet. Sazkirdin fîlmekê zehmet bû. Katek filmek dirust dekey. Katek zor zext لەسەر بوو ئیشکالت بۆ درست بوو چی دەکەی؟ بەسەڵان لەسەر لەسەر چەند لەسەر سێت بێت لەبەری سێت بێت ئیشکال بۆ درست بۆ فیلمە چۆن درست دەکەی؟ زۆر لەسەر چێ لەسەر فیلم بەرداریەکەی یان مەسان لەسەر ئەم ئەم ببێژن تو فیلمێک چێ بکی لەسەر science fiction. لە هیچ وەختێک دەبێت لە سیناریۆ تا لەسەر set بێت ئیشکال بۆ دروست ئیشکالم بۆ دروست بێت چی دەکەم لە مامۆستاکانم سوال دەپرسم لە مامۆستاکانم کۆماک دەگرم واقعا مامۆستا پشتەوانی تۆ نە زۆر هەن بەڵام نە ئەونەیش یەک دوو دەنک لەگەڵ یان ارتباتم هەیە ئەنا نا. لێ دەمە کامنا هەنێکی بەحس شتێ خۆش di سینەما کوردیدا چییە؟ شتێ خۆش مەسەلەن hero tu وەک کورد وەک دەرهێنەرەک فیلمسازەک چ نە یانی؟ بیرا من تێت هەکو ئەزە بچیک بووم کە گچکە بووم مناڵ بووم کە لە سوید بووم مناڵ بووم پێ ساڵ بووم شش ساڵ بووم ئەوها لە قەناتێکی سویدی فیلمێکی فیلمەکەی مەموزینیان دەرێخست ئەو فیلمەم دیت یەکەم فیلمی کوردی زۆر زۆر پێم خۆش بوو یعنی ئەوە لە وەختەیەوە جەرەقەیک بوو کە فیلم ساز بکەی یان لە فیلم لەسەر فیلمی کوردی زۆر حەزم لێ بوو بەس لە بۆ من فیلم وەکو سحر بوو یعنی من تێنەدەگەیشتمەوە کو دروستی دەکەن. Her min hemû careke giçike bûm diroyişme pişt televizyon radewestam dayik û babî min deyan wit ed bînîn ed bînîn yanî gotî em te dibînîn ser televizyona. Min nedizanî çawa filma çê dikin yanî. Bes ew filmê Kurdî gelek tesîr li min kir. Ew tişta gelek baş e ji ber ku berê dema em zarok bûn yanî dema me tiştek filmek didî hinekî Kurdî diaxivîn kêfê me gelekî xweş dibû hene. Bes niha filmê me Kurdî jî diçine festîvalê mezin derhênerê me baş çêbûne yanî ve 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 tiştê ve şoreşê vê xebatê ew jî neqlê dibe karê me wek sînemagerê ku nû radibin ku vê karî bi rê bixin meselen. Fe ev tişta jî meselen gelekî baş e yanî. Ewelin min wek fîlmsazê Kurd dexdexem ewesa mesela dexdexey min ewesa ke hez dekem tiştgelêk ke feramûş bûga tiştê ke feramûş bûga nav Kurda dûwara zîngî kemo dûwara zîngî kemo tek nigahê îmrojîya peywendî bem be yeko yanî waqan dexdexey min bi wan danê fîlmsaz ewesa ke tiştê ke feramûş bû dûwara zîngo bêto ewe nîşan bim. Ez ê pirsyarek bikim ser Pareyê bocêta filmê ka çend bir? Şert e ku bocêteka zêde filmekê baş yan jî çîrokeka baş filmekê baş. Niha çiqas bocet baş bit belkî me hinekî zêdetir ser wê axafî çiqas bocet baş bibit productionê te hîn baştir dibit. Lê çîrok girîng e Çîrok yan ew heger ez vê pirsyar yanî kî Ez her car dibêm çîrok muhîmtir e. Çîrok muhîm e. Yanî heke çîroka baş bît budcet nebît jî mirov şêt filmekê xweş çêket welew belkî yê diyar bîtin ku gelek budcet nebû dê mirov her bînîtin ku filmekê xweş e. Nimûna nimûneyê teng ku çîrokê baş û budcetekî gelek kêm alemê de filmê tewdî Heger bin behsa filmê The Shawshank dikin ku budcetek ne hin zêde li hata sarfkirin. 12 zalamên tora ne zap İngilîzî çi dibêjinê. 12 zalamê tora ev filme di xurfekî ve dirist bûye û çîrok dest pê dike. Çîrokeka çîrokeka bi quwet e ku em ê çi feydeyê ji vî vegirin eger em bêjin li lay êwe filmname. Ewa bo te zor giring e li lay êwe eger pareyê be film zor neden دەتوانن مفە لە فیلمنامەی بەقوەت بینن لە location ی کەمدا کارێکی گەورەیان بکەن بەس ئەمە مفا بۆ di filmê de her tiştekî heger her tişt gereke baş bin yanî ne tenê çîrok hebet çîrok tenê di film de yanî belkî namê neyginê bes gereke meselen di nivîs be gereke di sînematografî xwe bet gereke her tiştî xwe baş be ku tu bi sînema xwe bi rengekî professional bi Xelkê û cîhanê nas kirin bidê. Ew gelekî baş e. Meselen hîro di sînema me de Kurdî de pirsgirî ji hene di alî jinê de. Yanî ji meselen gereke piştgirî jinê ê derhêner jin zêdetir were kirin. Dema em hinekî festîvala Duhokê dema demekê berê yanî me dît min xwe dît yanî gelekî kêm bûn. Fe pêşerojê çi çawa em kanin kesên wek we herdu Em kanibin zêdetir meselen derfetan bidin we we. Em ji bîr nekin yanî di mêjiyê me de hebe ji ber ku em dinêrin yanî 90% ji derhênerên me, lîstikvanê me gîşkî çi ne gî peya ne yanî. Fe dema ku jin hebin va jinana kanin cîlê nifşê ku nû radibin ewna jî inspiration. Keçikeke çûçik ku xwişka min be rabe tu binêre derhênerek wek te yan ya wek te filman çêdike li ser sehnê mezin e ew bibêje Walla ew ya kanê ez jî kanim. Berî tu ew bikî ez bawer im me gelek tişt me li qalê kirin me deng kirin yanî çîrok çiqas em bibêjin gelek fereyet. Wek hûn dizanin yanî em di dema me gelekî kêm bû em kê dina bervedawiya programa xwarin destê we giyan sax be em bi hêvî me pêşerojê li ser sehnê mezin em hev di bibînin. İnşallah. Bijî sînema Kurdî û spas ji bo we. Bijî spas destan xweş be. Spas xweş be.